Ne tenê huner e dostin û wek Kek Akif nîşan da lê em ê hîn vegerin pirs li ba me gelek hene ji bo Kek Akif. Ez ê aniha bêjim dostin û medya û ragihandin yek in ji bingehên sereke ne bo van çalakiyan û beşekî gelek giran ji bo van serkeftina û van xebatan. Ka em ronahiyê bidin ser ragihandinê û rola medyayê di van serkeftinan de li Newroz û festîvalan. Mesele, kêşe, pirsgirêk yanî Ne televîzyonek e, yan radyoyek e, yan zemawendek e, yan şevîna partî û rêxistinekê ye. Mesele xwedîlêderketin, zemîn û ragihandin wê çawa bikaribe bi dilekî berfireh bi pirsyariyeke netewî nîzîkî van bûyeran bibe. Kekê Faris Omer medya ya Kurdistanî de xebat dike û berpirsê wê yê giştî ye. Nûnerê KMN Kurdish Media Network e. Em ê pirsên ragihandinê, berpirsyariya necahet û serkeftina hemû van karan, reqs û govend û sema û newroz û tilîlî û cil û berg û festîval û stran û hemû tişt dikeve îstiyê we, gava teknîka we, gava başiya we, gava televîzyonên Kurd û Kurdistanê nikaribin bi erka xwe rabin terceme bikin vê yekê, demekê ew bar milet wê hesab ji we bixwaze, li cenabê te bixwaze. Kerem ke tu yê çi bêjî? Zor spas kekê Înayet. Xweşhal im ku ev rû li amadebûna vî hevalên hêja û dostên hêja hemî li vê dirkê. Nêzîk bike ji kerema xwe mikrîfon. Bi taybetî amadebûna cenabê Kak Şîfa Barzanî û hêz û quweteka dî dete me. Kekê Înayet li par rastî ji te re bêjim wekû dezgehekê ragihandinê wekû Kurdistan TV kêmasiyê me hebûn yanî kêmasî yanî çi peyda bû me me ew haziriyên kirîn ku me diviya wê ahengê rastexwe bigehîne gelê xwe li her cihekê ku her kes Kurdistan TV yan şaşên dî jî em bigehîne wana. Kêmasî peyda bûn yanî ne sûcê me bûn hindek tişt yanî hatine rawestandin, network hate rawestandin. Network hate rawestandin hindek problemê tosa çêbûn em neşiyan yanî wekû pêwîst. Ji bo ev sale rastî ez bêjime te ku ev e berî sê meha ye û heta niha me hemî tiştê xwe pêkî nayne û em dikarîn ku Bo Newroza ev sal e wek Kurdistan TV, wekû Kurdistan Media Network, Tora Medyaya Kurdistan vê salê dê rolekê meztir hebîtin, wê baştir di kar de bîtin û me hewl daye ku ev sal e hem wekû sponser tê de bîn û li gel dezgayên dî ragihandinê ne em tinê ne, wê dezgayê dî jî hemî di gel me de bin. Em ê hewl bidin ev sal e ew kêmasiyên par çêbûyîn nehêlîn, em bikarîn rastiya Newroza xwe berçavî xelkê xwe bikeyn, renge li Kolnê yan li her cihekê Newroz bihête kirin em bikarîn meselen 100,000 bihên, belê 45 milyon ji derveyî vê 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 Newrozê ne. Em bikarîn bi van 45 milyona bi dostên xwe, bi hevalên xwe em bibîne dezgehekê hindê ku em bigehîn wêne û deng û rengê Newrozê bigehîne her kesekê. Baş e kek Faris, yanî hûn wek nûnerê KMN di vê derê de mafê weşanê yanî resendariya kar û weşana kar wek copyright'a wê yekê gelo hûn ê bikaribin yanî kenalên din yên Kurdistanî jî tevlî weşanê bikin ji ber ku îro berpirsyariya vê yekê a weşanê belkî sereke hûn bin. Hûn ê çawa bikaribin bi wan dost û heval wan kenala re bidin bistînin yan jî te dî nakokiyên di navberên kenalên kurdî de wek kenalên erebî û îngilîzî û amerîkî ne jî yanî her kes dixwaze sebeq sehafî wek ereb dibêjin çê bike û ji xwe re wê copyright'a weşanê zindî bike win wek dezgeh win hazir û amade ne ku alîkariya wan bikin wek melzeme, wek erebên weşanê, em bêjin sibe BBC hat, Monte Carlo hat, Sky News hat, ewana hatin hûn ê bikaribin alîkariya wan di warê teknîkî û weşanê de bikin yan na? Fermo. Kurdistan TV em nav lê nîn yanî dayika hemî televîzyonê dî. Ev televîzyonê dî niha li Kurdistanê çêbûn hemî ji wê derketîne. Û ji bo Kurdistan TV serferaziyeke mezin e ku vî karî biketin. Em vekirî dibêjîn her karekê Kurdistan TV dike frîkonsa dete hemî televîzyonê dî bêyî ku yek li ser hebî sansorek ser hebîtin. Û ev sala jî ku em em tê dayîne her tiştekê em bikeyn û hemî kenalên diyên ku hevpişk digel me de ku ew ê li Kurdistanê û ew ê li vir jî bo hemî kenala rêka vekiriye. Ji bilî hindê jî wextê em pexiş dikeyn ya vekiriye bo hemî televîzyonê dî hemî televîzyon werdigirin. Ez nimûne bo te bînim, çalakiya Parîsê çêbû ya rêrewa Pêşmerge, Kurdistan TV, SNG hebû, sponsor bo hemî tişt. Me çi tiştê xwe danexist me de hemî televîzyona vekirî û ew televîzyonê li wêrê jî me hemî teswîr dayê, me wêne dayê, me deng dayê, me reng dayê bêyî ku em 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 sansurekê li ser kesê danîn û ev sala jî dê her wesa bît û dê hemahengî li gel hemî dezgayê ragihandinê dijî hebîtin. Reng ev kare Kurdistan TV bi tenê jî pê nehête kirin. Ege eger Rûdaw pê re nebî, Kurdistan 24 pê re nebî, dezgayê Ava Mîdya pê re nebî, Welat pê re nebî, her televîzyoneka kurdî ku li ser vî eva eva em diçîn meselen wekû wekû pêleka neteweyî bawerî bi van tişta hebe dikare li wê rê hazir be. Bi sedan rojnamevan hebûne. Tiştê me biriye bi xwe copyright kiriye me me negotiyene. Ji bo hindê ku eve ne milkê me ye milkê netewa me ye. We rastî jî ez ji te re bêjim yanî par meselen me dixwast em tinê bîn. Cenabê Kak Şîfa gotî bila vekirî bîtin. We me vekirî hêla. Yanî ev sala jî cenabê wî her ew ew tewcîhe heye. Reng e li hindek tişta Kurdistan TV bi taybet tê de bîtin, belê ji bo hemî kenala û hem hem re'ya cenabê serokî jî her ew e ku em bo hemî kenala wekî êk bîn û hemî jî li dev me yanî em êm bi êk pêhngav sertêne hemiya. Dest sax. Dostên hêja, ez hêvî dikim ku hinekî serkeftin di beş e. Yanî.